دەمباش بزمانê Kurdî bixwîne û binivîsîne. Çawa tîpa wê tê bilêvkirin. Wê, wa, waş, waşe, waşe. Wê, we, wer, werd, werde, werdek, werdek. Wê, we, wer, werî, werîs, werîs. Wê, we, wer, wers, werse, werse. Wê, we, wer, werz, werz. Wê, wê, wên, wêne, wênev, wêneva, wênevan, wênevan. Wê, wi, wil, wille, willeh, willeh. Wê, wi, wiş, wişk, wişk. هەگەر کێفی وە ji filim re hat, bişînin ji hevalên xwe re min bişopînin li ser YouTube, Facebook. Spas.